دوو کۆڤارن بریقەدار و دوو وێنەیەن نافیەک نەینکێدا لە یەک جوان پەس ناخلافەتێ ددا یادن لایەنێ تند و تیژێ وێ نیشان ددا. ئەم نمونایەکێ و ڕێکێکێ بێ کارتینن gelek serkevtî bû di feleka cîhanê de û bi vegerandina wan tuyê mîratê wan bi dawî bînî. Jesse Morton ji cihekî nediyar ji bo dengê Amerîka diaxift. Ew li demekî bi rêveberê propagandeya rêxistiya El-Qaîde bû û damezrênerê bîraweriyên cîhadê bû. Yekem kofar ji bo propaganda cîhadê lê ji demê wî dest bi şermezarkirina tund û tîjiyan kirî peyamekî cuda di rêka kofara Ehûl Teqwa da diweşîne. Ya kۆmەکاری bû bikin ew e lê şûna wêneyên kuştinê nîşan bidin wek çawa ew tiştek baş e em ê termê kuştiyan li ser cadeyan û yariyên zarokan li tenişt wan nîşan bidin. Kofara cîhadiya sîhûneh rûpela bi derhênanek modern û pêşketî weşanek cîhadî ye lê bîr û bawerên berova jî dewleta İslamî belav dike. Di gotareka kofarê de Ehûl Teqwa daxwaza kuştina cîhadiyên Daeş nake belkû kuştina bîr û bawerên wan yên çewt û xelet. Hevkarê Morton yê vê kofarê Mitch Silber e. Ew bi rêveberê zanyariyên polîsên New Yorkê bû. Bi zalalî peyam û fikra Daişê weke tevgerek hêjî maya û lê derê ye. Zêdebarî ku Daişê weke rêkxistin her maye lê wê derbe xwariye. Îro Morton û Silber torên bi navê Parallel Networks bi rêve dibin. Ew komeleke karî dike ji bo ku radîkalîzmê li cem cîhadiyên berê nehêlin û kofara Ehûl Teqwa ji dahênana wan e. Ji bo vê me hizrên xwe di peyamê da kirin. Ne ku tenê giring e peyamek rêk û pêk hebe. Lê giring e bi şêwekî ji bo wan kesa bihêşandin yên ku berê wan li Daişê ye ji bo ku bala wan bikişîne. Vê weşanê miştûmerek sivîl înaye holê lê gefa kuştinê li damezrênerên wê tê kirin.